Era Radio Dengî Gele. Jinavendano Çana Radyo Denge Gel'den başkodarın heja iru 26 Haziran 2024 çarşamba Brüksel saat 13 lamede çağırdı. Hemen uçe navaroje peşkeş bikin le peşi çenser uçe. HPG naslamaya fermandara yeja astaraya eyalata botane ragihant. Cenaze endu gerlenle elke şehit bun hatın ve şartın. Paşke şehit zilan bir ani KCK ji herkesi xwest li ber dagirkeriye rabin. Fermandara yeja astare batufa çektar dagirker û xiyanetkar mahkumî têkçûnê ne. Serok Vezîrê Hollanda Mark Rutte bû serokê nû yê NATOyê. Dubareten başkodarın hejam dest bi berfirîhan û çên xwe dikin HPG diyar kir ku endama fermandariya eyaleta Gabarê Beritan Nur Haq Çiya şehîd bûye. Daxuyaniyan havenda ragihandûn û çepemeniya HPG bi vî rengiye roja 23 Haziran 2024 li herêma Mawayê dişer li dij artêşa Tirka dagirker û êrişên hewayî de fermandara me ya hêja jina bi wêrek a Mêrdînê endama fermandariya eyaleta Gabarê Beritan Nur Haq Çiya heta nefesa xwe ya dawî bi fedayî şer kir û şehîd bû. HPG di serî de malbata şehîd Beritan ji gelê Kurd re ser saxî xwest û da zanîn ew ê teqez xeyala avakirina Kurdistana azad pêk bînin. Naslameya şehîd Beritan Nur Haq Çiya wiha ye. Sultan Dağ bi naslav Beritan Nur Haq Çiya navê dayîk Fatma navê bav Recep li Mêrdînê jî dayîk bû 23 Haziran 2024 de li Botanê şehîd bû. Li ser fermandar Beritan Çiya Nur Haq HPG wiha got. Li herêma Omeya navçeya Mêrdînê Mahsertê ji dayîk dibe leheng û pêşenga Çiyayî. Ji malbateke li herêmê xwedî kok û çanda welat parêze. Çûn hatina gerlaya li gundê xwe dişopîne û ji wan bandor dibe. Gerlaya jin a pêşî dibîne jî şehîd Ozan Mizgîne. Hingî soz dide ku rojeke bibe gerîla. Dema gundê wê tê şewitandin hê zarokê 5 salî ye bavê wê ji alê dagirkeriya Tirk ve bawayeke hovane tê îşkence kirin. Bi hêr salê hemberî dagirkeriya Tirk mezin dibe û vê sondê dixwe. Ez ê rojeke wekê gerîla vegerim gundê xwe û teqez tola bavê xwe û tevahî gelê xwe hilînim. Ji ber şewitandina gund malbata wê koçî Mêrdînê dike. Dema dest bi dibistanên pergala Tirk dike dibîne ku ew der navendên asîmlasyonê ne. Li milekî dibistanê dixwîne li milê din ji bo parastina cewhera xwe berxwedaneke mezin dike. Ji ber vê taybetmendiya xwe hevalên wê pir jî hez dikin. Piştî kompleya navnetewê û barkirina li metropolên Tirkiye pêvajoyeke zor û zehmet li pêşiya wê ye. Lê ew vê zoriyê dixe sedema têkoşîne û demeke di xebatên ciwanên şoreşger de cihê xwe digire. Timî gerîla dixwîne û dişopîne xwe li pirtûkên têkildarî felsefeyê rêbera digire. Cihê ku xwe lê azad dibîne timî çiyayên Kurdistanê ne. Beşdariya birayê wê Xelîl Dağ bi nasnav Nur Haq al refên gerîla bandoreke mezin lê dike. Du caran hewl dide bibe gerîla lê nikare vê daxwaza xwe bi ser bixe. Sala 2022 armanca wê pêk tê diçe wane û li wir dibe gerîlayeke azadiya Kurdistanê. Dema belê xwe dide Qendîlê dibe yek ji wan milîtanên li dijî tasfiyekeran li ber xwe dide. Bi keseyet û beşdariya xwe her tê hezkirin û mînak tê girtin. Armanca wê sereke ew e ku bibe gerîlayeke şaraze ya yêja astarê. Ji bo wê ne tenê diwarê leşkerî de xwe diwarê îdeolojîk de jî bi çek û rex dike. Her roj di soziya xwe ya birêber aporê xurttir dike. Di gelek xebatan de cih digire. Piştî 4 salên li Qendîlê li Akademiya Şehîd Beritan û li Akademiya Leşkeriya Mahsûn Korkmaz perwerdeyan dibîne. Piştî perwerdê li Metîna 3 salan li Zaxrosan 2 salan bu wezîfeya fermandariyê ra dibe. Li Zaxrosan bu operasyonên şoreşkerî hêrsa xwe ya li dijî dagirkeriya Tirk nîşan dide. Di gelek çalakiyan de cih digire ku van çalakiyan li cîhanê deng vedan. Birayê wê Nur Haq Çiya 2011 şehîd dibe û ev jî ji bo
bu ve dibe sedama mezinkirna tekoşine timi dixwaze biçe Bakurê Kurdistanê ji bu ve pêşî li Akademiya Şehîd Zîlan a paşkê beşdarî perwerdeyî dibe. Paşê berexwe dide herema heftanîne û 2 salan perwerdeyî dide hevalên xwe yê nû bûne gerîla. Daxwaza çûyîna Bakurê Kurdistanê bi ser dixe û berexwe dide herema Gabarê. Demeke li Kerboranê dimîne û di ber xwedana xwereveberiyê de dibe xwedî kedeke pêhampa. Hem derbên giran li dijmin dixe hem jî gel li gorî stratejiya şeregelê şoreşgerî birêxistin dike. Paşê ve digere Gabarê û ji wir jî berê xwe dide heremên parastina yên medyayê. Piştî perwerdeya li Akademiya Hakîkarer li Metîna berxwedana li dijî tevgera dagirkeriya ya Dewleta Tirk birêxistin dike. Lê timî berê wê li Bakurê Kurdistanê ye û vê carê weke endama fermandariya eyaleta Gabarê ve digere Gabarê bi xurtkirina dilsoziya rêbera Po dixwaze bibe bersiva demê. Fermandar Beritan Nurhak çiya biwere. Kusırkati tüm ve çağrı jidi keşmara dibêje ne vekberê şer kirin û ne vekberê jiyan kirin ve şiyara me xwe ev yani û hedefa me ji herî mezin ev e me ne vekberê jiyan jî bikin ne vekberê şer jî bikin ki em bikarin rastî jî di qirna bîstûyekê de bikaribin li hemberî vê dijminê xûnxwar got rastî jî bi çaviyê bi xûnê hatiye avdan li hemberî vê iktidara got xwe dê meşandin û ti tiştî ti sinûr nas nake ew qasî bê ehlaqtî heye em bikarin bersivekî herî mezin wek militanên ê salên ê şûreşgerin bikarin xurt bersiv bidin buna vekî jî hani zaten wek militanekî barê me giran e lê taybetî wek jinekî ê şûreşger ev barê me qata giran dike hem hemberî dîrokê jî û taybetî ji hemberî kedî serokatî yê şehîda ev vê zanistî û vê hesta em ê tev bigerin û soza me ji ev e yani em dikarin tevalî hemberî sa şêdê xwe jî gelê xwe ji karin vê soqisa nû bikin û bikaribin gerçekten serkeftinê bixwara bînin heme hedefa min jî ew e xwe bikarim rastî jî bi her awayî xurt tevlîbûnekî di şerê xwe jî her awayî ji karim şerekî mezin bidin meşandin û serkeftinê xwara bînin hani giştî bikarim ji bo hani pêvajiyê jî qadê got biçin jî ez karim vabêjim belkî pir kedin pir yani kedin cilbecû jî çêbûn tişima pir girt jî çêbûn û rastî jî di baçya de wisa azad jî yakin ew qas hezan nîne rastî min baçya de hani tişî jiyan kir her dem jî tişî jiyan kir. Batfa çekdar bû dagirker û xıyanetkar li hemberî sekna birûmet a gelê Kurd mehkûm têkçûnê ne. Endama Konseya Fermandariyê ji Astarê Batfa çekdar tekildarî êrişên dagirkeriyên Dewleta Tirk ji Anêferê axivî. Da zanin ku Dewleta Tirk ji 2019 ve yên ji bû temamî herêmê dagir bike xebatên demdirêj dimeşîne. Yek ji qadên ku Dewleta Tirk a dagirker bi taybetî giraniyê dide û bêhnaber êrişên xwe li ser didomîne herêma Metînayê. Helbet êrişên li ser herêma Metînayê nû nînin 4 salin dewam dike. Tenê Dewleta Tirk êrişî qadam Metînayê nake. Herêma ku herî zêde dagirkerî û xıyanet lê dibe yek Metînayê. Sala 2020 de Dewleta Tirk bi alîkariya PDK tevgera dagirkeriyê da dest pê kirin. PDK dixwest ku ji Dewleta Tirka dagirkere bingeheke ava bike. Ev rastî ji aliyê herkesî ve tê zanîn herêmên parastinê medyayê hêza bingehînek û xaka Başûrê Kurdistanê diparêze. Fermandar Batfa çekdar diyar kir ku Dewleta Tirka dagirker van êrîşan jî qonaq bi qonaq dimeşîne. Qonağa destpêke hedef çend girîn li ser sînorên qaşûra bû. Qonağa duyemîn êrişên li ser tevahiya xeta qaşûra bûn. Qonağa siyemîn jî êrişa li ser girê Hakarî bû. Qonağa çaran girê Ortê û girê Çarşêl serê Golka û serê Metînayê bû. Lê gerlayan ji qaşûra heta Çarşêl û derdora wê ji girê Ortê heta serê Metîna û serê Golka berxwedana xwe didomîne. Batfa çekdar da zanin ku tevî hemû êrişên Dewleta Tirka dagirker ji di rastiyê de hêza ku Metîna dorpêç kiriye ne Dewleta Tirk e. Yani ji bu dagirkirina Metînayê rolê esasî xıyaneta PDK'ye. Xıyaneta PDK ve guherî parçeyeke êrişên li ser herêma Metînayê zex li ser xelkê Metînayê dikin da ku gund cî zevî bav û baxçeyên xwe
خو جایین خو به تریکینن او کوچ بکن لی خلک متینای خیانت د شخص پدکه ده او داگرکریا ترک لعنت کرن رومت خو نفروتن لخاکا خو واری خو او قادن خو مان توی همو زختن پدکه همو یجی خلک متینای devj sekna xoya biromet berneda sekna li dijî xıyanetê sekna Kurdên azad e sekna xwedî derketina li rûmet da xwe ye Cenazeyên girlayên HPG Rûstem Çekdar Kato û Kamuran Gever hatin veşartin Girlayên HPG Sefer Temel binasnav Rûstem Çekdar Kato û Yılmaz Sala binasnav Kamuran Gever li elkê dişerledici devleta Türk de şehîd bûn. Malbata Rûstem Çekdar Kato cenazeyê xwe girt û bi navçeya elkêya Şirnexê. Rêveberên meya der û gelek kes tevlî merasima oxurkirina bûn û şehîd Rûstem li Goristanê hat veşartin. Malbata gerîla Yılmaz Sala Kamuran Gever jî cenazeyê xwe wergirt û birin gundê Hermiyê yên navçeya Gever û Colemergê piştî pêdiviyên olî şehîd Kamuran hat oxirkirin. Laliyê din hat zanîn cenazeyê endamê HPG Basrî Cîn bi nasnav Brûsk Kato ji aliyê malbatê ve hatiye teşhîs kirin. Cenazeyê şehîd Brûsk ve îro ji aliyê malbatê ve teslîm bêgirtin û li Silopya werê weşartin. Cenazeyê gerlayê HPG'yê di şer de şehîd bû ji bo tespîtkirina nasnameyê li morga nexweşxaneya Şirnexê tê sekinandin. Kurdistaniyên li paytexta İngilîstan Londonê dosyayek derheqê tecîtê pêşkêşî rêxistina Afûyê nav netewî kirin. Li paytexta İngilîstan Londonê bi pêşengtiya Mêrsa Jineya Jiyan û tevgera ciwanên şoreşger li ber avaya rêxistina Afûyê ya Londonê li dijî tecîta mutlaq a li ser rêbera po çalakiyek hate darxistin. Parêzvanên mafê mirovan Margaret Owen jî piştgirî da çalakiyê. Endama Mêrsa Jineya Jiyan berfîn Dersim di çalakiyê de axivî û diyar kir ku saziyê nav neteweyî li dijî tecîtê pêdengin û divê li dijî tecîta mutlaq bikevin nava li vû tevgerê de. Piştî daxuyaniyê parêzer Margaret Owen û nûnerê têkiliyên derve yên Meclîsa Gelê Kurta İngilîstanê Agit Karataş nameya ku ji bo lêpirsina lezgîn a li ser rewşa rêbera po amade kiribûn radestî sazî kirin. Pişre derheqê rewşa qet agahî negirtina ji rêber apo agahî dan rêveberên bîroyê. Rêveberên saziyê diyar kirin ku hayê wan ji binpêkirinên mafê mirovan ên li Tirkiye heye û vê nameyê ji sekreteriya nav netêwiya rêxistinê re bişînin. Margaret Owen piştî civînê daxuyanî de û diyar kir ku divê saziyê nav netewî li dijî tecîta li ser rêber apo bikevin devrê û vê meseleyê çarêser bikin. Agit Karataş diyar kir ku ji ber binpêkirina mafan divê rêxistina Afûyê Tirkiye bixe rojeva xwe ya taybet. Piştî axaftinan salvegera 12 a nöbeta azadiyê ya li Strasbourgê hat silav kirin. Çalakî bi çepik û duruşmeyan bidawî bû. Leader Abdullah Öcalan ما اصرار کرد مگوده تو به سالانه جو سراکاتی تو آگاهی نگرتن و جبوی و گرک امنستی انترنشنال وقت ریخستن اگه که مافی مروبا دقیق نابند خو گرک به پیواجه بشوپینه گرک سر ترکیه زبطا چه بگه جبو آزادی و سراکاتی و تایبت جبو جوان سرکرنا پسکریکا کرد اب نقطه کلید آزادی و سراکاتی دا اصرار بکن چارسری اگی دموکراتیک ای آشتیانه لروجدا دا همی جبو پسکریکا کرد ببینه یعنی به خاطر دا حقیقت منشه Paşk Zilan Xeta Jin Jiyan û Civaka Azad Koordinasyona Partiya Azadiya Jineya Kurdistanê Paşk bu mabesta salvegera 28 a şehadeta Zeynep Kınacı binasnav Zilan da xuyaniyek da. Paşk got şehîd Zilan bi çalakiya xwe ya fedayî xwedî heqet wiha ku bûye rihê zindiyê 30 Hezîrana 1996 jî ev rih zindî kir û mora xwe li paşerojan xist. Paşkê destî şankir ku Zeynep Kınacı felsefeya rêbertî ve guheran de fereseta pratîkê û got êdî Zeynep Kınacı pîvana şoreşgeriya jin û mêrên pratîk bûyî ye. Pîvana tevlîbûna li xeta rêber Apo ye. Rêber Apo çalakiya Zilan weke çalakiyek askerî û serkeftî binav kir. Li ser xeta Zilan jina Kurd bû artêş bû partiyek bû azwariyeke mezin ya azadiyê. Li dijî zihniyeta serdest a mêr faşîzm û mêtingeriyê bi têkoşîna xwe ya bi biryar bû temînata
paşerojan hevre zilan proje Pêvajoyeke nû ya li ser bingehê rehê fedayîtî Afran. Êdî fedayîtî û pêşengiya jinê li Kurdistanê bûye şêwazê jiyan, şer û têkoşina gelê Kurd û serkeftinê. Em weke tevgera azadiyê jinê li ser van destkeftên dîrokî û heqîqeta mezin a ku rêbera Po û şehîdên me ava kirine têkoşînê dikin. Me ev pîvan bi xeta zîlan û semayan re kiriye yek û her milîtaneke jin û her jineke berxwedêr îro li ser vê xetê têkoşînê dike. Ev xet jî xeta jin jiyan azadiye û bûye malê cîhanê. Paşkê herî dawî got zîlan navê jina azade bi hêrseke mezin li dijî polîtîkên qirkirina jinê bi bombe û li dijî koletî, serdestî û paşverûtiyê bû bi wêrekî xwe teqan. Zîlan fermandara artêşa me ye, her gerilayek jî şopdareke zîlan e. Ne tank, ne êrişên balafir û ne jî kimyasalan nekarî xelekên vê zincîra destanî ji hev biqedêne. KCK got divê Başûrê Kurdistanê û Iraq li dijî dagirkeriya Tirk rabin serpiyan. Komîteya Têkiliyên Derve ya KCK got dewleta Tirk ji bo êrişên nû pêk bîne û dagirkeriya xwe berfireh bike, hêza xwe ya leşkerî li xaka Başûrê Kurdistanê kom dike. KCK got li xaka ku dibin berpirsyariya hevpara Iraq û Başûrê Kurdistanê de ye, dagirkeriya Tirk bi agahdarî û erêkirina rêveberiya PDK û desthilatdariya Baxdayê pêkti. Rêveberiya Baxdayê ku her dem bahsa serveriya xwe û yekparebûna xaka Iraqê dike, bi peymana ku navê lihevkirina ewlekariya sînor zemînê ji dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê amade kiriye. Artêşa Tirk jî 40 kilometreyê ketiye nava xaka Iraqê û bi sedan baregehê leşkerî û qareqol ava kirine. Xada havayî û bejahî bin pê dike êdî mirov nikare qala serveriya Iraqê bike. KCK destşankir ku PDK jî divê mijarê de helwesteke hîn xirab nîşan dide û ji bo temamkirina dagirkeriya Tirk hemû derfetên xwe pêşkêşî artêşa Tirk dike. PDK parastina baregeh û qareqolên Tirkiye li Başûrê Kurdistanê dike. Niha jî ji bo operasyonên nû yên dagirkeriya ewlekariya sevqiyata leşkerî artêşa Tirk dike. Yekser tevlî karê bicîhbûn, starge, sevqiyat û lojîstîka leşkerên Tirk dike. Rêveberiya PDK û malbata Barzanî ji ber vê helwesta xwe di rijandina xwîna keç û xortên gerilayên azadiya Kurdistanê de ku li dijî dewleta Tirka faşîst qirker şer dikin bi qasî dewleta Tirk berpirsyar e. Dibe gelê Kurd van têkiliyên nexêr û qirê jiyên PDK'yên bi dewleta Tirk a qirker re dijberiya xwe nîşan bide. Dewleta Tirk polîtîkaya valakirina û koçberkirina gundan bi rêk û pêk dimeşîne. Dewleta Iraqê û desthilatdariya PDK li hemberî vê polîtîkayê ti helwest nîşan nadin. Her du desthilatdarî dibîne sedema bi hezaran ciwanên Kurd birevin Avrupa û diriyan de bi rengekê trajîk bimirin. Helwesta rêveberiyên Baxda û Hewlêrê li ser paşeroja civakên li Iraqê metirsiyek ciddiye. KCK dazanin ku xemsariya her du rêveberiyan û bê helwestiya partiyên siyasî, çepemenî, rojnavavan, ayşîr, komên baweriyan, rewşenbîr, nivîskar, akademisyen û civakên li Iraqê normal nîne. Bi taybetî ciwanên Kurdistanê yên welatparêz divê li dijî van êrişên dagirkeriya dewleta Tirk a dagirker û qirker pêdengîne mînin û nerazîbûneke tund nîşan bidin. Divê xelkê Başûrê Kurdistanê û hemû civakên li Iraqê li dijî dagirkeriya artêşa Tirkiye li xaka wan helwestê nîşan bidin. Divê polîtîkeyên hikûmetên xwe red bikin û destûrê nedin ku dagirkeriya Tirk rewa bikin. Divê ji bo valakirina baregehên Tirkiyeyên li ser xaka Iraqê û bi dawîkirina dagirkeriya Tirk divê meş, mitîng û çalakiyan bikin. Şoreşger û pêşengê azadiyê Diyar Xerîb îro di ser şadeta pêşengê azadiyê Diyar Xerîb heval helmet re 5 sal derbas dibe. Diyar Xerîb li Başûrê Kurdistanê bûye rehê raperîn û azadiyê ew evîndarê welatê xwe bû, ji bo wê jî heya dawiya nefesa xwe têkoşîn kir. Diyar Xerîb di sala 1973 de li gundê Sevsenan ya Qeredağa Girêdayî Silêmaniyê ji dayîk bû. Pişre bi malbata xwe re koçî Silêmaniyê dike. Diyar Xerîb li bajarê Silêmaniyê mezin bû dibistana seretayî û amadeyî li Silêmaniyê xwend
pişre beşe fiziki li zanîngeha Selahattinê ya Hewlêrê temam kir. Diyar Xerîb di sala 1991 de PKK û rêber Apo nas kir, di sala 1992 de weke ciwaneke welat Parîs kar kir û di sala 1995 de tevlî nava PKK bû. Heval Helmet wiha behsa vê qonaxê dike. Di wê serdemê de min li ser PKK hinek tişt bihîstin gotinên wisa bûn ku êniyek ya Kurdistanê li gel PKK êniyeke netewê ya mezin ji bo gelê Kurd de ava kirin. Ji ber wê Mam Celal Talabanî ji bo lihevkirinê çû gel rêber Apo ev yek morala me bilind kir. Pişre şerê navxwayî yê di navbera yeneke û PDK de çêbû. Ev jî bû sedema nerazîbûna gel û baweriya bi şoreşa PKK her diçû li ser fikir û felsefeyê rêbera Apo mezin dibû. Ciwanên Kurd yên başûrî pêl bi pêl berê xwe didan çiyayan û beşdarê nava refên gerîla dibûn. Ez ji yek ciwanan bûm yeneke û PDK qala kurdatiyê dikirin lê başûr ji beşên din yên Kurdistanê cuda dikirin. Ev jî ji bo min nakokî bû. Lê di duruşmeyên PKK de hemû Kurd û hemû beşên Kurdistanê hebûn. Ev yek ji bo min rasttir bû. Li ser vê yekê min dest bi lêgerînê û xwendina rêber Apo kir. Nivîsên ku min xwendin jî bandoreke mezin li min kirin. Heval Helmet di cotma 1997 de diçegel rêber Abdullah Öcalan û perwerdê dibîne. Heval Helmet dibêje min çend pirtûkên rêber Apo xwendibûn û ez bi fikrê rêber Apo ve hatibûm girêdan lê dîtina wî ji bo min tiştekê cudatir bû. Di sala 2022 de li gel hejmareke hevalên xwe Partiya Çareseriya Demokratîk a Kurdistanê PCDK damizrandin û ji sala 2008 heta 2014 bû serokê PCDK. Herî dawî di 26 Hezîrana sala 2019 de di encama xıyanetê Heval Helmet û du hevalên wî li Qandîlê di êrişeke hewaya balafirên şeriyên Dewleta Tirka dagirker de şehîd bû. Di sala 2021 de li ser jiyana Heval Helmet û têkoşîna wî pirtûkek hate nivîsandin û bi navê Diyar Xerîb manîfestoya keseyeta azad û şoreşkerê Kurdistanê ji 5 bargen hate weşandin. Li girtîgehê mirina biguman birayê min dar dekirin û gotin xwe kuştiye. Girtiye bi navê Okan Özgül li navçeya Yozgat Boğazlıyan di girtîgeha tîpa tê de dihat girtin. Özkan Özgül sû yek sal bû û di dudê hedarê de li qoşa a dudu de bawayeke guman jiyana xwe ji destan. Cenazeyê Özgül di çarê Adarê de li goristana Aliya hat veşartin. Malbata Özgül diyar kir ku kurê wan bi bahaneya ku amûrên tiryakê bikartîne û di firoşê hatiye girtin û bi 1 sal û 8 man hatibû ceza kirin. Kurê me bi bahaneyên cuda sürgün kirin û herî dawî li Boğazlıyan tîpê tê dihate girtin piştî bi 2 mehan gotin kurê we xwe kuştiye. Girtiye bi navê Lêsê jî got li qoşê zêde girtî hebûn. Okan Özgül jî di nava girtiyên ku li erdê radizande bû. Psikolojiya wî ne baş bû, dîsa jî ne miroveke ku xwe bikuje bû. Gardiyanê bi navê ÖB û İSE Öz jî gotin ew ne miroveke ku xwe bikuje. Di rapora otopsiyê de tê gotin ku wî xwe kuştiye. Kuşka Özkan Gamze Duru ji Ajansa Mezopotamya Mare Axivî got tu sedemên ku birayê min xwe bikuje nebûn. Ew kuştin dibêjin xwe dar dekiriye. Lê balkêşek û kursiyê dibin lingê birayê min de neketiye erdê. Çawa çêdibe ku kursiyê bin lingê birayê min nakeve. Müdürê girtîgehê ev rastî eşkere kir kesên li qoşê rastiyê dizanin lê newerin mukur werin. Dayika Özkan Fatiye Taşkın jî got li girtîgehê girtiyan bi zor radikin terawîhê û li mêjan bi wan didin kirin. Em Alewî ne kurê min jî li mêja wan nedikir ew kuştin. Parêzer Sertûk Köybaşî jî diyar kir ku îfadeyên hevalên Özkan yên qoşê binakokin. Müvekkilê min Alewî bû û mirina wî bigumane. Li Avrupayê Kurdistanê û dostên xwe ji bo azadiya rêbera Apo seferber bûne serî de Almanya, li Awstrûya, Swîsre û Fransayê çalakiyên cîherêng pêk tên. Li Almanya çalakî li çarnevandan pêk hatin. Çalakiya herî girseyî li bajarê Düsseldorf pêk hat. Beriya me ji dest pê bike hevserokê Fetmedê
Ahmet Kobane Axvi gud hatta ku rêbera po azad dibe em ê çalakiyên xwe bidomînin. Piştî axaftin û peyaman girsiya gel ber bi navenda bajêr ve meşan li bajarê Hamburg, Helbur û Kielê jî çalakiyên cîherêng hatine darxistin. Çalakeran daxwaz ji CPT'ye kirin ku derbarê İmraliyê de bi lezgin bikevin ava li vî tevgerê de. Di mîtingê de li ser navê FCD'ke kawa axaftinek hat kirin, heta rêbera po azadiya xwe ya fîzîkî bi dest bixe em ê bi gelê xwe û dostên xwe re têkoşîna xwe berfirehtir bikin. Piştî axaftinê daxuyanê Konfederasyona Civakên Kurdistanê li Almanyayê Konmet hate xwendin. Çalakî piştî berskirina duruşmeyên bijî serok apo û jin jiyan azadî bi dawî bû. Li bajarê Helbur ê Almanyayê jî bi organîzasyona Fetgel mîtingek hate darxistin. Di mîtinga lê Kilan Plans hat li darxistin de pankartên ku balê dikişine ser azadiya rêber Abdullah Öcalan û berxwedana girtiyên di zindanê Tirkiye û Kurdistanê de hatin hilgirtin. Li ser navê Fetgelê hevserokên navenda Civaka Kurda Demokratîk a Stuttgartê Mesut Dağxan axivî. Dağxan kesên di şewata li Kurdistanê de jiyana xwe ji dest dane bi bir anî ji malbatên wan re sersaxiyê xwest û got em ê bi hev re êş û birînên xwe derman bikin. Em bank li gelê xwe dikin ku dengê xwe bilind bikin û li dora rêbera po bibin yek. Di çalakiyê de duruşmeyên bijî seroka po û bê serok jiyan nabe hatin berskirin. MYK Ango Lijne Reveberiya Navendiya Dem Parti îro civiya. Civîn li navenda Dem Partî dibin serokatiya hevserokên Partiyê Tülay Hatîmoğlu û Tuncer Bakırhan de pêk hat. Hat zanin ku têkoşîna li dijî sistema qayûman a li Kurdistan û Tirkiyeyê dê were nîqaş kirin, plansaziyek were amade kirin. Her wiha wê meşa mezin a ku tê plankirin ji Stenbul heta Wanê û ji wê derê jî ber bi colê mêrgevê jî werê nirxantin. Li gel vê MYK nexşêreya mîtînga ku hêzên Aştî, Ked û Demokrasî li İstanbulê dar bixin jî diyar bike. Ji bo piştevaniya bi malbatên di şewata li Amed û Mêrdînê de jiyana xwe ji dest dane û ji nû ve zindîkirina xwezayê jî wê MYK xebatên xwe diyar bike. Milisên HBDH li Muğlayê du vesayîtan dan ber agir milisên Şervan Botan ên HBDH ragihandin ku 19 Hezîranê li dijî operasyonên leşkeriyên Dewleta Tirk a dagirker ên li ser Bakurê Kurdistanê li Muğlayê du çalakiyên cuda li darxistin. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku li güzergeha yeni doğan a yalı kavak ku weke herema otelan tê zanîn vesayîta ayîdê faşîstekê hate hedefkirtin û û hate gotin. Vesayîta hatî diyarkirin bi rêbaza taybet hate şewitandin. Milisên HBDH diyarkirin ku heman rojê ber bi siharê ve di derdora saet çaran de li Marmarîsê vesayîta lüks dane ber agir. Di daxuyanê de ev tijî hate diyarkirin. Di her du çalakiyan de jî vesayît bûn xwelî û milîsên me bi ewleh gihîştin qadên xwe. Milisên HBDH ev hişyarî jî dan. Heta ku operasyona leşkerî li Bakurê Kurdistanê bidome her qad û kesê ku piştgiriyê dide ekonomiya şer a faşîzmê di hedefa milîsên me de ne. NATO'ya sekreteri Xoyanu diyarkir Serok Veziri Hollanda'ya Mark Rutte bu sekretere NATO'ya yenu endamên rêxistra peymana Atlantikê Bakur NATO Serok Veziri Hollanda'ya Mark Rutte wek sekreterê giştiyê nû hate hilbijartin. Bilbilê Kurdistanê û çanda Kurdî hunermend Hesen Zîrek. Hunermend Hesen Zîrek di sala 1921 de li gundê Hermeleyê Bokan ya Rûşlatê Kurdistanê jî dayîk bû. Di 11 saliya wê de bavê wî diçe ser dilûvaniya xwe. Malbata wê ji gundê Hermeleyê diçe bajarê Seqisê. Piştî ku dayîka wê dizewîce Zîrek di 12 saliya xwe de diçe bajarê Seqisê. Piştre diçe Tewrês û Tehranê û di gelek karên cuda de kar dike. Piştî demekê ji Tewrêsê diçe Başûrê Kurdistanê û li Silêmaniyê Taxa
lergezin bicik dibe. Hünermend Hasan Zirek yekem strana xwe di sala 1953 de li ser radyoya Bağda tomar dike û êdî dengê wî sînoran derbas dike. Li Bağdayê nêzî heftî stranên Kurdî tomar dike. Di sala 1958 de Hasan Zirek di vegera Îranê li Tahranê li radyo Tahran beşê Kurdî sû ne stran tomar dike. Di sala 1962 de diçe radyoya Kirmanşan û li wir jî 83 stran tomar dike. Tevî ku Hasan Zirek nizanibû bixwîne û binivîsîne jî piraniya stran û helbestên xwe ezber digotin û maqamê wan jî amade dikir. Hasan Zirek di tevaya temenê xwe de 1500 stran tomar kirine. Ji helbestwanên wekî Nalî, Wefayî, Seyid Kamil, İmamî, Kurdî, Piremîrt, Hemîn, Tahir Bexcav helbest girtine û kirine stran. Sürüda Nevruz ku li çar parçeyên Kurdistanê tên naskirin yek jî berhemên wî yên herî bina û denge û helbesta Piremîrdê ye. Zîrek di sala 1958 de li gel medya zindî zewûce di zarokên Arezû û Sakar çêdibin û di 26 Hezîrana 1972 de ji ber nexweşiya pêncî şêrê jiyana xwe jî destî de. Cenazê Hasan Zîrek li ser weseyîta wî li Rûşdatê Kurdistanê li bajarê Bokan yê parêzgeha Urmiyê dispêrin axê. Belê guhdarên hêjan û çên ku di nava rojê de derket